Şevanên birêz li ser êrîşa mûşekiya ku doh navenda Efrîna Rojavayê Kurdistanê kire armanc radiwestin vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotûbêj dikim niha li Sîdê Arkê Mar amadeyê bi xêrhatina te dikim birêz Ebdurehman destpêkê de eger tu ji min behsa wê êrîşê bike hûrguliyên wê êrîşê jêdera ku ew mûşek lê hatin jê hatin avêtin bo navenda Efrînê Ji ku derê bû? Eger tu zanyariyan bidime kerem bike. Tu bi xêr û silamet bî. Serçava gelek bi xêr. Hûn bi xêr û silamet bin û bînerên hêja. Berê giya ev rehma Xwedê li şehîdên ê dihû di topbaranê de hatine canê xwe ji dest dane ez rehmê rehma Xwedê li wana dikim. Û şifaliqê ez ji birîndaran re dixwazim Di zûtirîn dem de gi şifaliqê bibînin û rabin ser xwe. Rastî ev çar sal in ser êrişa Tirkiyê û çetan ê bi ser wê ve li ser Efrîna rengîn diborin û di vê çar salina de di roja bîstê heyvê de 2022 Bîstî yeka 2022 mixabin dîsa wek ne cara yekê ye dîsa êrişik Efrîn topbaran kirin bi bi mûşekan yanî bêtirî şeş mûşek havêtin Efrînê. Dibêjin hinek heştin ne çar in dibêjin heştin bes ew şeş in ê teqîne. Deverên sêfîl taxên sêfîl de Efrînê hatin armanckirin. Belkî yek ji wana li cadê siyasiyê vê re dibêjin. Li Ebarê Eyşê jê re dibêjin. Li wir ket gelek kes ziyan gandin xelkê ê pir birîndar bûne û ê mirîne li derê bêtir bûn. Havetin ser yekê reco ser avahiya hişîn nav lê dikin. Jê û jor de bi 5 metrî li derê yek din ziyan dîsa gandin xelkê. A din havetin taxê bo benya, bi rastî ew jî ziyanek gandin xelkê. Lê di encam de hûn ê wek em lê dinirin, wek em dişopînin ev karek terorîstî ye, ki kî dibe bila bibe karek terorîstî ye. Yani her wextê gi miletê Efrîn digîne astakê gi ewlehî çê dibe, çîçkî gi aramî çê dibe û xwastin ket wê wextê jî berf û baran barîn, berfa xêrê bê. Fetilandin berfa sor çêkirin ji me re zanê. Di encam de yani wek zanyariyê giştine nav lepê me heft kes jiyana xwe ji dest dan. Duh jinik derbasî Tirkiyê kiribûn ew bi rê de rehmetî bû. Dibin heft yani jê ji wana teqrîben sisê Kurd in û yek jî ê resen e yani erebê resen bû beniye. Ji Efrîne çar in. Tu dibêjî yani çar canê xwe ji den dest dane ji ji Kurdê me yî Efrînê bû û sê jî vê kesê din in ê biyanî ê Ereb. Û 25 jî birîndar in. Yani 25 jî birîndar in. Lê em dixwazin yani ev tişt. Yani birêz ji xwe bibore ez ê xetina te birim yani wekû te jî te dest pê kê digot. Belê. Hevdemî çaremîn salvegera êrîşa Tirkiye grûpên çekdar bo ser Efrînê ev êrîş hat encamdan. Te got li cihên sivîlan armanc dikin. Ji ber çi ji ber çi ji ber ku li gor zanyariyên bi destê ARKê ketine ew mûşekên ku hatine avêtin ji navçeyên di bin destê rejîm û PYDê de hatine avêtin bo Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Yani çi şirove jêr tê kirin Di heman roja êrîşa Tirkiye bo ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê û ji ber çi cihê çekdaran nakin armanc çima sivîlan dikin armanc? Yanî çi ji xelkên Rojavayê Efrîna Rojavayê Kurdistanê dixwazin? Çi ji wan dibêjin? Belê ji xelkê me re ji miletî me re dibêjin yanî metirsîkî têxînin dilî wan ji ber ku deverê xwe berdin yanî penaber bibin derbider bibin. Rast e, yanî moşeke tên avêtin ji deverê rejîmê de ne. Ji alavê wê jî PYD, PKK, YPK çi nav lê dikin. Her du yek in. Yani rejîm û PKK her dik yek in. Ji wê deverna tê nakin armanc yani rêbendê ê çetan ya ew yani Tirka jî vegerand. Tirka jî li wana vegerand her aliya miletî Kurd heye. Li Şehbayê miletî Kurd e ji a Efrînê û li Viderê jî li Efrînê miletî me ye. Yanê ji her her seriya de zirar e ji miletî me re. Yanê bi rastî yanê karê karê tê kirin rejîm bi bi tîfaq bi rêkeftin yanê rejîmê rast rast ya ji Tirka heye. PYD ya jî heye. Çete ya jî ya çete wane ya jî ya jî hene bi. Yani her çara ya ji hevde hene. Yani di wextkê de hat avêtin, di wextkê de salvegera dagirkirina Efrînê. Di wextê de çima? Çima bi bi hat Efrîn, hat Efrîn, Efrîn, Efrîn. Çima di vê rojê de? Yani hêrma Efrînê hat rizgarkirin bi bi şeş mûşeka, bi heft mûşeka, bi heşt mûşeka. Dûra sekinî. Dûra jî a Tirka yani deverê Şehbayê jî topbaran dike. Yani wek hev e, wek hev e. Yani miletê me li wê aliyê jî dikeve, miletê me li vê aliyê jî dikeve. Yani heyf û mixabin. Yani îdarê dimrê rast e milet e û rêkeftinek heye li gel vana bavêjin miletê Kurd li wir derê, miletê Kurd jî li vir jî derê. Yani mixabin. Baş, eger piştî vê êrîşa mûşekê ger tu me behsa rewşa ewlehiyê li Efrînê bike. Niha rewş çawa ye li Efrînê? Ji çar sal, bi çar sal diborin, hîn pênpêkirin hene, hîn tawan hene, hîn birnê dara heye, hîn şopê dime, erdê dime tev de tê dizîn, hîn dizînê milet heye, ê xorta tê kirin derdikin. Lê bi rastî yanê nêlin dever vehesê, hêrima Efrînê nêlin vehesê. Nêlê tebatîk têkevê, ewlehiyê Efrînê têk didin. Bi vê karî yanî her wext her wext yanî wexta ku hev davêjin ew davêjin yanî milet ditirsê. Milet ditirsê. Lê milet zêdetir miletê me ê yanî xweragir li wî derê ber xwe didê ê di Efrînê de bimînê. Miletê me di Efrînê de mayî yanî karî berê ve bi du sala bi sê sala derketa. Bes mayî girêdayî erdê xwe ye, girêdayî zîtinê xwe ye. Yanî girêdayî deverê xwe yê pîroz e. Ti carî ber nadê. Yanî çi qasa gimirin çêbibe we qas zêdetir milet bi erdê ve girêdayî tê girêdan û girê didê. Yanî tê girêdan. Baş birêz Ebdurehman yanî te got rojane binpêkirin û kiryar tên encamdan derheqê welatiyên Kurd li Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Pirsyara giring yanî ev çar sal li ser êrîşa Tirkiye grûpên çekdar derbas dibin. Yek rojî aramî û ewlehî û seqemgerî li Efrîn û gund û bajarokên bi ser ve peyda nebûye. Sedem çi ye? Ji ber çi ev binpêkirin berdewam in nayên rawestandin, sînorek nayê danîn? Ez bêjim. Heta kengî wê berdewam bin? Ez bêjim wexta rejîma Sûrî herêma Efrînê radestî Tirka kirî, digel rêkeftinê wexta radestî Tirka kirî, ji ber ku milet nemîne di Efrîn de. Devera Kurdistana Sûriyê Efrîn dizanê devera Kurdistana Sûriyê sê dever in. Cezîre, Kobanî ye, Efrîn ev dever in resen in û esîl in ji Kurdistana Sûriyê. Ji van re dibêjin Kurdistana Sûriyê. Wexta ku radestî yanê radestî pkk kir, pkk nikarî tiştê xwe bi sere bikira. Yanê wek ez dibêjim wek rejîma Sûrî, wek pkk çawa armanckirina tevgera Kurdî kirin û serkêşiya wê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye armanc kirin endamê wê û serkirdeyê wê, vêca ew rejîma Tirkî Miletê Kurd armanc kir. Miletê Kurd teva armanc kir. Yanê rêkeftinek heye di navberê rejîma Sûriyê û a Tirkiyê li gor li gor rêkeftina Adana. Rêkeftina Adana salê 1998 ew rêkeftin ji ji Tirkiyê re dibêje 5 kîlometr were ve vêca Tirkiyê nehat 5 kîlometr. Hat milet tev da sirgûn kir û penaber kir û derbider kir. Yanê mixabin yanê ev tişta yanê li serê miletê me dibe. Ez ji miletê me dixwazim yanê miletê me li û derê yanê tişkî xwe ragirin sebrê bixwedin. Di pêşerojê de wek birê wek wek biryarên navdewletî hene. Yanê ew dibêjin yanê nîzik bûye. Çareser rewşa Sûriyê û rewşa Efrîn jî tev çareser dibe di rewşa Sûriyê de. Yanê gor di du di du pênc û çar ê li gor wê Were çareser kirin û Efrîna me yê vegerê înşallah û vehesê miletê me yê bibînê. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro tu mêvanê me bû li ser rewşa Efrînê û li ser teqîna ku doh rû da li navenda Efrînê gelekî spasiya te dikim zor spas li ser amadebûna te.